Maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin Medya û key mütrefin Din iman û paliman her niştiman Din iman û paliman Kurd û Kurdistan. Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra Bûye ser pê wek şêran Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Kes ne bi Kurdin mirin Kes ne bi Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Xortinûn tev hazır û amade ne Can feda ne can feda her can feda. Can feda ne can feda her can feda. Êvar baş temaşevanên hêja, em bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd em ê îro bi we re bin digel xelekek xwe yê nû ji rûpelên jiyanê digel jineke qedirgiran û buha, xwedîkar û xebat, xwediya pênûseke zêrîn, nivîskar û torevana Kurd Diya Ciwan. Belê Diya Ciwan tu bi xêr hatî. Xêrê Xwedê love û gelek spas. Em gelekî kêfxweş in ku îro tê mêvana me bi. Diya Ciwan bi rastî zengîn e bi kar û xebata xwe, zengîn e bi pênûsa xwe, zengîn e bi navê xwe. Em xêrhatina te dikin, em kêfxweş in ku îro tê bi me re bi, tê mêvana me bi di bernameya me ya Rûpelên Jiyanê. Zengîn e bi navê xwe. Ez jî gelek spasiya te dikim Yusra Xan. Spasiya keda te dikim ku tu hewqasî guhdariya mêvanê xwe dikî. Tu gelek muhtemî. Spasiya Peyv TV dikim. Peyv TV gelek navekî xweş e. Ya hêjê xweştir bernameca te Rûpelên Jiyanê. Bi rastî weke te gotî jiyan hemî her roj rûpelek e. Ew rûpela diçê jî venagerê. Ka ew rûpel me çi tê de nivîsî? Ka ew rûpela çûyî tiştê di nav xwe de avête rûpela dî de yan na? Welhasil em dikarin bêjin rastî jiyan hemî rûpel in. Gelekî spas, gelekî spas bi bi şirovekirina te. Em gelekî spas em kêfxweş in hêviya me îro ku em bi temaşevana re em demekî xweş em biborînin û em sûdakê bibînin ji wê roniya ku ge em bavêjin li ser jiyana te yî borî. Bi rastî jiyana te berê ronî dayê û berî dixwedê kar û xebat û berî dixwedî nav û deng. Belê em dixwazin destpêkê mamosta me yê hêja dikaribe hinekî li ser jiyana xwe ji me re biaxive. Belê ez jî bi wê hêviyê me ku temaşevanê Peyv TV keyfa wan ji me re were. Em tiştekî bêjin bi dilê wan bê. Ez di sala 53 de. Li Botanê, li Bakurê Kurdistanê hatime jiyanê. Di sala 66 de ez anîme ji kurmamê min re li bajarê Qamişlo. Sala 66 min li bajarê Qamişlo şû bi kurmamê xwe kiriye. Kurmamê min, mamê min Mela Ehmedê Şozî gelek xelk hene wî nas dikin. Ez dikarim bêjim stûnek ji stûnê berxwedana miletê Kurd bû. Sala 75ê ez û hevjînê xwe û zarokê xwe ji bo debara jiyanê çûne Şamê. Em li wê derê mane heta sala 2012ê Şoreşa Sûrî dest pê kiriye. Êdî ku jiyan li cihê me nema em hatine Başûrê Kurdistanê, niha jî el Dihokê me. Belê gelekî bi xêr. Belê mamoste saet xweş. Belê tu wek nivîskar û torevana Kurd dikare hinekî ji me destpêka nivîsandinê xwe tu ji me re biaxive te çawa dest pê kir û nivîsandinê te çi bûn? Tu bi çi mijûl dibû bêtir? Belê. Mala bavê me ez dikarim behsa ew jîngeha ku ez tê de mezin bûyîm. Heger ku îro diya ciwan hebe ez minetdara wê xêzanê me, wê malbatê me. Ez deyndara pîrka xwe me, deyndara bavê xwe me ku malekî em dikarin bi rastî bêjin hinekî nimûneyî bû. Nimûneya wê jî ji çi dihat? Ku bavê me û her pênc mamê min zana bûn an ku alim bûn. Lê ne tenê ilmê dîn tenê tedrîs dikirin. Her wiha wêja kurdî jî pê re tedrîs dikirin. Yek jê bavê min bû ku ku Melayê Cizîrî û Ehmedê Xanî û Mela Xelîlê Sêrtî û gelek Feqhê Teyra û gelek pirtûkê wê çaxê hebûn. Bavê min di Digel di ber dersê olî re weke miqerer didane feqehê xwe. Niha jî bi sada feqehên bavê me herêma Botanê ku muhtemim Cezîrî û Xanî ku şirova Cezîrî û Xanî dikin. Bêja min ez ber destê wî babî mezin bûm, min ber destê wî babî xwend. Wextê ku ders didan feqehê xwe Ez emrê me heft heşt sal bû min helbestê Cezîrî û Xanî ji ber dikirin. Min ji ber dikirin ez zarok bûm heger min nedikarî ez di kitêbê de jî bixwînim ewî şerh dikir min ji ber dikir hingî ez girêdayî helbestê bûm. Min mewlîda Kurdî ji serî heta binî min besm kir min ji ber kir min ji ber digot ji ber ku bi şêweyekî helbestî hatibû çêkirin. Wekî dî jî mala bavê min daîm derî vekirî bû mêvanê wî dihatin. Mêvanê wî ji bajara, ji gunda, cotkar, şivan, ulema gelek mêvanê wî ji hemû rengî dihatin. Û berê jî di zemanê me de ji ber ku ev wesailê niha heyîn tune bûn, her mêvanê behta Digotin gîska mêvan e, divîbû ew mêvan tiştekî bêjê, behsa welatê xwe bike. Çêrokekî, serpêhatekî, heger tiştek nezaniya divîbû stranekî bêjê. Fe min jî pişta derî guhdarî bavê xwe dikir. Di emrê heft heşt salî de li pişta deriyê û da mêvana zaroka hemû dileyîst min dev ji wa diberda, ez diçûm min guhdarî bavê xwe dikir. Vêca Rojekî dinya ji vista Salman xweha min şekwa min ji bavê min re kir, gilhê min ji bavê min re kir. Got xweha min tê pişta derî guhdarî mêvana dike. Bêje ez di emrê heft salî de diya min emrê Xwedê kir. Ez mabûm bêdê, adeten zaroka sêwî bimêne her kes dilovaniyê lê dike. Yanî gelek ez dilalî dikirim. Bêca bavê min hat ku keça min rast li şevê dî pişta derî te guhdarî mêvana dikir. Min got babo ne şevê dî her şev ez pişta derî guhdarî mêvanê we dikim. Ka çi dibêjin. Got de heke rast e were ji min re bêje. Ez danîme ser ranê xwe raşte min şal û şapkê botanî li bavê min bûn. Kum û koloz serê wî bûn botanê. Mala botanê bû. Mala Belê belê. Bêranînê botanê de bana. Ez danîm ser ranê xwe got ka ji bavê xwe re bêje şevê dî me çi gotiye. Nêzîka sê saetê mutewasıl ew civîn çi tê de çêbibû ew civat. Min hemî ji bavê xwe re vegerand û got. Hêstira da çavê bavê min de. Bavê min got keça min ji îro pê ve mazel hev xwe tu girêdayî civatê û û deng û serpêhatiyayî ji îro pê ve tê hevalê bavê xwe bê. Bavê min ez bir me civatê bi xwe re. Gelek cara ez dibim tanişt xwe didanîm. Belkî di herêma Kurd Kurdistanê seranserê mentiqa Botan belkî di wê çaxê de kurik jî neçûne civata zilama ne tenê keçik. Belkî ez yekemîn keçik bûm zarok bûm ku bavê me ew heq da min. Bêja sebebê nivîsandinê ez dibêjim terakum ji wê dirê dest pê kir heta sala 77 de min dest bi nivîsandina helbestê kir. Yekem helbesta min jî di kovara Berbang de derket. Sala 82 bi dest dibirin wê çaxê. Kovara belkî jimara di duwê bû, kovara Berbang Swêdê derdiket. Sala 82 yekemîn helbesta me tê de hate belavkirin. Piştî hingê di hemî kovarê hemî perçeyên Kurdistanê de weke gurzek gul ku babê manî û konê reş dertêxist, piştî wê zanîn babê manî dertêxist, xwenav ez ji te re bêjim jîn ev kovarên ku li Sûrî derdiketin çi yê ehzaba û çi yê serbixwe. Tevahiya wa de guhdanî û îhtîmam didane nivîsandinê me. Kovarên Başûrê Kurdistanê seranser ên Ewropa derdiketin. Lê heta sala Belê Rûsya, belê. Belê Ewropa, belê. Jiyana te şopandiye rastî jiyanekî zengîn û xwedî kar û xebatekî zengîn e. Belê ku helbestê te li hemû kovara hatin belavkirin hemû deran. Belê mamosta hêja tişên tim wilo bîranîn bîra mirov dibînin helbestin wilo bandora wê li ser te hebû ana dikarî ji me re helbestekê ji wan helbestê xwe bixwîne. Belê. Ez gelek hij baranê dikim. Helbest dîwana min ya sala 2018 li vê dê Kurdistanê derket. Navê dîwana min Baran bû. Û helbesta Baran jî li ser qapê wê nivîsandî bûn. Ema ez ê wê ji we re bixwînim. Baran Baranê ey rondikên xwedayî bi xwe dizanî çendî ciwan û bihayî. Ji canê çem û kaniya tu çêdibî, mîna dura libû libû berhev dibî. Roj bi rojê mezin dibî, gav bi gavê bilind dibî. Tu nawestî û ranawestî, Ta ku li ber asîmanê jor dibestî. Careka dî evîndarê, ji bilindiya xwe tê xwarê. Dema tu bêhriya me dikî, xwe tevlî vê axê dikî, jiyana xwe guhrî jiyana me dikî. Destê te sax be, dest û hestê te sax bin. Bi rastî tiştêka ne bala min kişand û lo ji ezber dibêje hîn maşallah hişê te heye û te ji ezber te helbestê xwe te ji min baş e elhamdulillah. Gelekî baş e. Belê saet xweş. Belê mamosta hêja. Ew kesê ku piştgiriya te kirin, ew kesê ku hewldan hewldana nivîsandinê dan te û û rola hevjînê te di jiyana te de gelo dikarî hinekî ji me re bêjî gelo rola wî na hebû di piştgiriya te de û di hewldana te di nivîsandinê de ji ber wek dibêje dema ku mêr û jin bi hev re xweşî di nav wa de be wê pêşketina jinê wê herî hebe. Rola zilamê te dikare hevjînê te ji me re bêje di jiyana te de. Tu zanê Yusra Xan eve heger te ev pirsa hene kira pirsa bavê ciwan weke ku hevpeyvîn seqet. Dema hevpeyvînek bi min re çêdibe ku kes pirsa wî neke ji min her wekî ku kêmanîk di hevpeyvînê de heye. Her wekî ku cizek ji jiyana min Dimêne winda. Dibêjin destek tenê li çepka naxêne bi rastî pê piştgiriya mêr ez bêjim jin jî di civaka me yê a wek em bêjin a Rojhilata Navîn belkî ku piştgiriya zilam ji yêr tune be ji vê eqliya me yê şerqî ku em tê de jin gelekî nikaribe serbest bê jî. Vêca bavê ciwan ne tenê piştgîrê min. Bavê ciwan her tişt bû di jiyana min de. Jiyana me hemî tijî kiribû. Ew piştgîrê min bû nimre yek. Ew rexnevanê min bû nimre yek. Ew hevalê min bû. Ew bavê zarokê min bû. Ew şirîkê emrê min û rojê tengî û ferehî bû. Bavê ciwan hingî baweriya wî bi keda pîrekê bi tevahî dihat û hingî baweriya wî bi min dihat ku ez nû ez dikarim tiştekî bikim. Heger rojek behta min bigota bavê ciwan ez nema dikarim ez westa ham. Ev e 25 sal e, ev e sih sal e ez çalakiya dikim, tekoşeriyê dikim. Heger min bigota ez westa ham ez ê dev jê berdim qîma wî nedihat. Digot ebeden qîma min ji te re nayê. Heyf e. Mazel tu ji heqê te re divê tu bi xebatê bikê. Divê tu xebatê bikê, divê tu rê ji yê piştî xwe re xweş bikê. Ew ê ji min re digot. Digot divê tu rê xweş bikê ji yê piştî xwe re. Bavê ciwan ez çi qasî ser bêjim hindik e. Bavê ciwan tenê bi laşê xwe ji cem min çûye. Ew li cem min e ew. Ew bi ruhê xwe bi min re ye. Bavê ciwan bavê ciwan adetek me hebû ku min binivîsiya zarokek jî behta û dê min nema dikarî ez binivîsim. Min qelema xwe didanî. Piştî 40 50 sal emrê me bi hev re zêdeyî 40 sala emrê me bi hev re. Wextê deriyê oda me vedikir didî ez dinivîsênim hêdîka bêdeng şûn xwe de vedigera. Bavê ciwan defter û qelem êvara têxiste bin balgehê min de, digot bi şev belkî tu şiyar bû te tiştek nivîsî. Defter û qelem danîbû matbexê, digot belkî tiştek hat bîra te û tu li wê dê binivîsênî. Heqa baweriyayî li min hebû. Bêja tenê ez ê vê dirê yek gotinî ser bavê ciwan bêjim. Teb'an min çar pênc helbest ji bo wê nivîsîne. Lê ji bo demê ez ê yek gotinî bêjim. Ez dibêjim bavê ciwan. Min nezanî ku ez bi te re bimirim. Lê min baş zanî ez te li ba xwe sax bihêlim. Dilovanê Xwedê lê be, dilovaniya Xwedê lê be. Bi rastî kesê wek wî di civaka me de gelekî kêm in. Dilovaniya Xwedê lê be. Ew jî nivîsandinên wî tune bûn di warê wêjeya Kurdî de. Ew ew hunermend bû, tabloyê wî hebûn. Ew hêz hê di merhela îbtîdaî de li Qamişlo. Şêwekar bû. Şêwekar bû. Ewî tabloyên wî yê tabloya taybetî ya Mem û Zînê. Ew ketibû piranî malên Kurd de, heta niha jî di malê wan de ne. Ew karê wî bû. Ew jî hîwaye bû, hîwayet bû û gelek gelek Naqidên ser mistewa alemî ku tabloyê wî dîtin gelek îcab pê didan. Hunermend bû. Hunermend bû û bawermend bû pêşketinê û bi keda jinê taybetî. Ha ev bû bavê ciwan. Dilovane Xwedê lê be bi rastî gelek silav tên ji diya ciwan re silavê me ji temaşevana re heye û ji guhdara re heye. Belê hevala me Şêrîn Wankî dibêje ger jin çiqa jîr be û çiqa zane be Piştgiriya jê mêr jêr tune be ew jinaya daniyê مهما كانت المرأة واعية ومثقفة إذا لا يشجعها الرجل الرجل أو الزوج ويقف سند في ظهرها سوف تنهار بلي راسته هvala مشيرين ريز وسلاف شتare ريز وسلاف ji temaşevana gişa mamosta me hêja û helbestvana Kurd Mizgîn Hesko rêz û slavê me ji bo te jî Xwedî wî bi dovaniya xwe şad bike ji bavê ciwan re dibêje. Belê hevalê me temaşevanê me ji nivîskara ji ji kesên li me guhdar dikin bi tevahî em bi xêrhatina we dikin em kêfxweş in hûn bi me re ne û bibûrin ger li demê me hebe pirsin we hebin em ê karibin dûr pirsê we ji diya ciwan re bêjin ji bo gil we vegerînin. Em kêfxweş in diya ciwan dîse bi te û bi mêvandariya te. Belê diya ciwan te hat pêşwazîkirin ji berlemanê Swê Stockholm Stockholmê te hat pêşwazîkirin ji belî berleman gelo vexwendinek taybet ji te re hebû te çû Stockholm te amade bû û dikar hinekî ji me yanî bide xuyanî ser wê pêşwaziyê. Belê Yusra sala 2004 ji ber ku ez endamê Komîta Xelata Osman Sebrî me jî. Bêja em endamên komîtê bi çaxê ez dibêjim belkî em heft bûn. Serokê komîta me jî Profesor Cemal Nebez bû. Bêja her yek ji me şexsekî didê pêş. Ka bê ev xelat her çend sala ji kî re bê. Xelata Osman Sebrî jî Ji dostê Kurda re ye, ne ji Kurda re. Ew ê ku dostaniya Kurda dikin. Vêca min jî Daniel Mêtêran da pêş. Ji ber ku Daniel Mêtêran. Tê naskirin dayika Kurda. Hêt salê şêsta de Daniel Mêtêran Daniel Mêtêran salê şêsta de arvan û derman û şaş û pembû bi riya xwe ya xas dikande çiyayên Kurdistanê. Xidmeta pêşmerga dikir. Heta wefat bû jî her dosta Kurda bû. Jina Francois Mitterrand. Belê. Bija wextê me ew terah kir, min got ez wê minasibtir nabînim, xweşbextan e ku qerar hate ser wê. Min xelata Osman Sebrî bir Parîsê. Di meheda Kurdî de rê resmekî gelek kesayetiyê Ewropî û Kurd hatibûn û hinek endamê komîta me ya xelatê. Di meheda Kurdî de, Enstîtuya Kurdî de min Daniel Mêtêran xelat kir. Min xelata Osman Sebrî dayê. Hêjayê gotinê ye ku ez bêjim Daniel Mêtêran emrê wê vê çaxê 73 sal bû. Du saeta ji piya ma. Ser kursî nerûnişt rêzgirtin ji miletê Kurd re. Rêzgirtin ji xelata Osman Sebrî re. Min xelat dayê, pêşkêş kir. Bi hemî erşîv ve teswîr kiriye. Ez ji Fransa çûme Swêdê. Ez hatim Almanya, ji Almanya çûme Swêdê. Teban hemû jî ziyarekî tertîpkirî bû di riya camêrên weke were. Li Swêdê xebergeha perlemanê di riya hinek perlemaniyên Kurd re yan jî belkî mêrê wa Kurd bûn. Elmuhim giha kola şairekî Kurd hatiye Swêdê, Stockholmê. Bi israr perlemanê dawa min kir. Ez çûme hundirê perlemanê pêşwazî li min kirin. Hevpeyvîn di hundirê perlemanê de ji min re çêkirin. Hemî beşên perlemanê nîşa min kirin. Ev perleman çawa ava bûye, çiqa bûne serokê wê, çiqa jin tê de ne, çiqa hemî ji min re gotin weke mêvanekî resmî pêşwazî li min kirin. Piştî wê hevpeyvîn çêkirin. Tê bîra min axir gotin got tu çi dibêjê? Got tu çi dibêjê axir gotin? Min got axir gotin ez dibêjim goka zemîn an ku kura erdî. Goka zemîn gelek mezin a. Têra me û 100 car hev qadî dike. Bila em hemî li ser bijîn bi emanet û silametî. Bila kes kesî nekuje. Hêviya me ew e di dinyayê de ku rojek were dê li ser zarokê xwe netirse. Ez hêstirkî, rondikî li ser rûyê dayikekî nebînim. Taybetî dayikê Kurd a. Wê çaxê tê bîra min ew perlemaniya ku hevpeyvîn jî dikir bi min re girî. Û wiha bû seredana min ya perlemanê. Belê bes gelek radyo wana hatin pêşwaziya te kirin û hevpeyvîn bi te çêkirin tên bîra te? Belê ew ew ragihandin. Belê li Ewropa. Danek taybet bi te bû di warê ragihandinê de. Di radya dewlî ya Stockholmê her wiha radyoya dewlî li Berlînê gelek kovarên Kurdî gelek yê Ewropî wê çaxê hevpeyvîn bi min re çêkirin û gelek çalakî jî min li Holenda ji te re bêjim min li Berlînê li Stockholmê Min gelek çalakiyê şerî jî wa çaxê dar dan wê dir. Belê. Belê, saet xweş û em spasiya temaşevana dikin û kesê ku me dişopînin îro li me guhdar dikin û gelek silav ji te tên diya ciwan îro helbet temaşevanê me bi kêf xweş in ku îro li dengê te guhdar dikin. Belê em karibin em jî te guhdar bikin bi temaşevana re û helbestek te ku amade bi. Bilanê serçava. Sala 2050 me ewek vekir, me pêşengeha Enfala vekir. Belê li Kurdistanê. Belê li Duhokê. Duhokê sala 2050 ji min re gotin divê tu bê pêşengeha Enfala vekê. Ku bi sedê hezara yê Enfala ku bi saxîtî ew bin ax kirî. Lê hê jî hêviya hinek dayik hebûn ku zarokê wan vegerin. Belê, mixabin. Enfalê wa zarokê wa û zilamê wa û Muhim me dî çar jin pêşengehê de ne. Çar jin di me'redê de ne. Dema me îftîtah kir çar heb tê de bûn. Min wa jina nêrî weke ew dara ku berq lêxê. Hate ber çavê min. Ji ber ku ji qehr û girî û hêviyê û bêhêviyê hişk bibûn. Û li ziwa bibûn, hişk bibûn. Rast, rast. Eynek dara berq lêxê. Ne diaxivîn, wek dara ji piya bimrê. Hinek çar çûbûn, hinek pênc, hinek heft zarokê we çûbûn. Mixabin êş û azarê me gelekî giran in û gelekî pir bi rastî. Vêca me ev me ev helbest diyarî wa dayika kir hema di hundirê pêşengehê de. Min ev diyarî wa kir. Ji bo dayikên Enfala. Erê dayê Erê dayê rondikên germ hinarkê rûyê te kolana. Têlên zîvîn xwelkeziyê te pêçana. Te ji bîr kiriye yan ji bîr dikî. Ev çend sal û çend zeman e. Her du serî ji ser balgehkî şev cuda ne. Hîn çavê te ji rêvegerê newestiyane. Hîn tu dibêjê zarokên xwe xema nexwin. Hêvî Xwedê îro sibe babê hewe li me mêhvan e. Belê dayê ji bîr neke berfa giran her û her barê çiyan e. Erê dayê ji bîr neke çemên mezin her û her barê deryan e. Erê dayê ji bîr neke zêr û nezêr bi agir ew şev xuyan e. Dest û hestê te sax bin. Bi rastî ji hestekî bi êş û jar te nivîsandiye, gotinê te dikevin dilê me de wekî tîrê ku têkevin dilê me ro de û bi agir bin û dilê me ro biêşînin. Bi rastî êş û azarê me gelek hene. Got bi enfala em çûne, got kîmawî em çûne, got hatine darvekirin, got tiştê got êşê got li serê Kurda dibare li her çar perçeyê got gê têd têd îro dijîn û jiyana xwe berdewam dikin. Em bînin di zindana de jinê me rojiya birçîbûnê digirin û û ji bo gê vê sitemkarê ser xwe lê nayê hilanîn û kes jî dengê me nake bi rastî. Kes jî dengê me nake. Rast. Belê. Belê mamosta hêja tu wek helbestvan tu bandora kê ji helbestvana li ser te hebû? Ew bandora her yek ji me wilo bandora helbestvanekî carna li ser wê heye pê mijûl dibe û û bêhtir guhdanê dike ê te tu wek diya ciwan bandora kê ji helbestvana li ser te hebû? Xwedê Yesra xan ev pirsa he daîmen tê kirin. Ji hemî Aliyê rewşenbîrî. Dema hevpeyvîn çêdibe yanî muteweqia ev pirsa hevpê kir. Û daîmen jî bersiva me ev e. Ne bandora yekî tenê li min kiriye. Wek min gava dî behsa mala bavê xwe ji te re kir. Ew jîngeha ku ez tê de şîn hatîm. Bandora herî mezin ya wê malê bû. Yê wê malê bû. Band her şairekî, her insanekî, her dayika şehîdekî, her di evîndarê bextreş ku negihayîn hev, her beşişandina zarokekî, her gul û kulîlkek ku li gulîstanekî dibînê. Ev hemî bandorê li mirov dikin. Vêca dikevin ser hev. Ez dibêjim mesela bandorê çawa ye? Çawa ew terakum çêdibe? Weke metmûrekî. Tu çi dibînê, tu pê dihesê tu tavêjê wê metmûrê de. Tu tavêjê wê wê xezînê de. Di wê zakîrê de. Heta tu jî dibê bêhemdî wê bêjê te ka vêca min faleke ser kaxizê. Ez dibêjim nivîsandin wilo çêdibe. Yanî bandora her kesî li me bûye ya her tiştî li me bûye. Gava dî min ji te re behsa wa dayikê enfala kir. Ez sûretê wa bi sala dev ji min bernedida. Fe bandor ez neketime bin bandora kesayetîkî bi tena xwe. Ez di bin bandora gelek kes û gelek tişta de me. Belê. Belê ez dixwazim ez bêjim ew wek Melayê Cezîrî, wek Ehmedê Xanê gelo helbestê wan ez bêjim wêrêvegera te li wa hebe, li helbestê wa hebe û te xwendiyê. Nerîna te di wa de çawa yê, bandora wan gotinê wan ser vê bengehê gelo bandora wan jî li te hebû ya li te tune bû? Belê bandora wa ne tenê li me heye, bandora wa heger nebe xelat e. Ew weke du çiyayê Kurdistanê ne. Xanî û Cezîrî du çiyayê Kurdistanê ne di hola rewşenbîrî û helbestê de. Çi rewşenbîrê heyî, çi nivîskarê heyî, çi wêjevanê heyî divê bêşek û şibhe bê heger heger behremend bê, heger mubde bê divê bandora Cezîrî û Xanî lê hebe. Bêguman haveyne. Yanî ez dikarim ji te re bêjim helbestên Cezîrî û Xanî ew haveynê hemî wêjê ne. Belê. Belê, belê. Mamoste em dixwazin nekî min bên li ser jiyana te, zarokê te. Zarokê te çend zarokê te hene min dixwest em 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 derbasî hundirê jiyana te bibin. Çend zarokê te hene, bandora te li ser wa çi yê? Şîreta te ji war çi bû? Nerînê wan ji alî te de çi ne? Dikarî hinekî ji me re li ser jiyana xwe yî malbatî a xwe û zarokê xwe tu ji me re hinekî biaxive ji me û temaşevanan re. Belê zarokê min şeş zarok in. Xwedê wa bihêle. Saxibê çar keç in û du kur in. Spasiya Xwedê dikim ku hemiya jî riya xwe di jiyanê de vekiriye. Exlebê we xwediyê bawernameyê bilind in. Seydelanî ye yek, yek hiqûqî ye, yek diktora jina ye. Kurê min yê mezin ciwan mamostê zankoa Dihokê ye. Yanî di mesela xwendinê de jî elhemdullah rûyê min spî kirine, rûyê xwe vekirine. Keça min ya diktora ev e şeş sal e xwebexş Jinên penaber fehs dike, mualece dike, çareser dike, çarawa dike. Gelekî ez pê dilxweş im ku weke zikata kurdîniyê ango baca kurdîniyê divê mirov bide. Kurê min wê rojê kurê min ê mezin hevpeyvîn pê re kirin ku got tu çi ji dayika xwe elimî? Dayika te çi şîret li we dikirin hûn çi jê elimîn? Ev gotina kurê min e. Belê. Got ez ji dayika xwe elimîm û tu ca ji bîra min naçe hê em zarok bûn û heta niha jî dibêje dibêje kurê min mazel hûn kurd in hûn deyndar in. Çi însanê kurd di heyatê de heyî divê bizan bê deyndar e. Tu li Ewropa bê, tu li ser heyvê bê, tu li kîjan erd bê, mazel Xwedê tu kurd dayî û halê kurda û qediya kurda di vî halî de ye, êzen tu deyndar î. Divê tu carî tu deynê xwe ji bîr nekî. Kêm zêde te çi karî tu ji wî deynî bidê baş e. Bes daîmen xwe deyndar hesab bike, xwe tu deyndarê qediya xwe yî. Bêje kurê min digot me ev ji dayika xwe min ji ber kiriye. Hingî ji me re gotiye. Ez dibêjim hema ji vê çêtir nîne. Her bijî, her bijî, her bijî jina Kurdî hêja belê em dikarin dîsig helbestê te em dixwazin bi rastî minekî em şevêka xwe bi helbestê te jî derbas bikin. Em dixwazin ku te helbestkê xwe yê din jî ji me re bêje. Bila me ser çavan. Helbesta min. Heger rojekî hûn rasta helbestekî hatin ku wedî di cihê şewatê di laşê wê de nemaye, ku wedî di cihê şikestinê di hestiyên wê de nemaye, ku wedî di cihê gulekî tenê di hestê wê de nemaye, tûrikê azadiyê li milê wê ye, nanê wê ji axê ye û ava wê ji xwînê ye. Baş bizanbin ku ew ê ji rekeha singa min bazdaye. Saet xweş, saet xweş dest û hestê te sax bin. Saet xweş û bi rastî em dîsa em spasiya temaşevana dikin ku îro me re yê em karin hinekî navê wan bêjin kesê ku gislav şandine Ruqeya Hacî, Hemîda Zên Zên Aleddîn, Mamoste Mihemed Qasim Hisên, Xurşîd Elêwî, Mamoste Baqî, Fedwa Hisên, Şêrîn Wanikî, Xalid Behlewî, Bunya Cegerxwîn, Semîra Ebdî, Mizgîn Hesko. Ehmed Mer'an, Muna Ebdê, Bavê Goran, Şehnaz Yûsif, Bessam Mariye, Dîlawer Kurd, Şaha Pîvan, Mihyedîn Mihyedîn El Sirûşî, Gulîstan Tahir, Hejar Têlo, Gulîstan Abdallah, Bavê Goran, Mukrîme Îsa, Xaşa Mela Ebdulhelîm, Brehîm Mamoste Brehîm Yûsif, tev mamostê me ne bibûrin, Şêrgo Bindest, Sediyê Brahîm, Goman Hisên, Nalîn Nalîn Mêrsinî belê bi rastî em kêfxweş in bi teva Dilo Hemo, Bavê Azad Yûsif, Hîşam Haşim Şêx Zahir. Em kêfxweş in bi temaşevana ku giş bi me re ne û tev silavê ji mêvana me hêja û hilbestvan û torevana Kurd Diya Ciwan re dişînin. Silavê me jî ji teva re hene em kêfxweş in ku îro temaşevan bi me re berdewam in. Belê mamosta hêja dikare hinekî li ser warê siyasî ku te kar kiriye wek jina yekemîn ku di komîta navendî ya partî digo hat hilbijartin. Dikare hinekî ser warê karê siyasî tu wek jin ku te kar kiriye tu ji me re biaxive. Beriya ez bersifa pirsa te bidim. Ew navên ku te gotî hemî cihê rêz û hurmeta min in. Ez hemiya nas dikim. Min bêhriya teva kiriye. Ez bi hêvî me ku rojek dî ez wan bibînim. Ez yek û yek û ji ewil nav heta niha ez yek û yek çavê wan maç dikim. Belê em kêfxweş in bi warin mamosta me hêja Zeynep Ceger em kêfxweş in bi te jî û bi silavê te jî û Kesra Seydayê Keleş Em kêfxweş in bi teva mêvanê me teva ku îro temaşevanê me teva ku îro bi me re ne. Belê. Belê mamoste. Gelek spas. Belê mesela siyasî Yusra Xan mesela me ne weke mesela Kurda ye. Ne weke mesela her kesê diye. Mesela Kurda cuda ye. Hizbiyeta Kurda cuda ye. Siyaseta Kurda cuda ye. Gelek cara xelk hene dibêjin filan şair, filan romannivîs. Ma çi eleqê bi siyasetê heye? Ji bo çi wî çi siyasetê ye qelema wî besî wî ye. Ez ne bi vê gotinê re me. Heger heger partiyê me partiyê dewleta vana. Heger meaş û seyare û ritibe pê ve behtana min yek rojî siyaset nedikir. Lê partiyê me partiyê tekoşer in. Partiyê munadil in. Em hemî û yê beriya me û yê piştî me jî hemî belaş dişixulin. Rast. Hezarê cara ez û yê beriya me û yê piştî me mirin li devê deriyê wa bû sibeh û êvar. Û bê muqabil me kar dikir. Me karekî nîdalî dikir. Wek min gotî ev e ferqa siyaseta Kurda û siyaseta ehzabên dewleta. Gelek ferq e. Yanî ez dibêjim qediya Kurdî anku doza Kurdî mesela Kurdî hewceyî her kesî ye. Rast. Hewceyî şêxa ye, hewceyî axa ye, hewceyî zengîna ye, hewceyî feqîra ye, hewceyî karkera ye, hewceyî lê nimre yek, nimre yek hewceyî rewşenbîr û xwendevan û xwediyê bawername û û behremend e an ku mubdia ye. Yanî min bi xwe de dît ku ez xwe jê bidim alîkî ke eno ez gunehkarîkî dikim. Mazer ez ji heq siyasetê tême der divê ez bikim. Wextê ez sibehî min dida xwe ez radibûm diçûm derdora Şamê. Ez diçûme Heyê Tişrîn. Ez diçûme Sibênê. Ez diçûme Şeb'a. Ez diçûme weqa derdora çi cihê Kurd lê heyî. Ez diçûm min nedwe çêdikirin. Min seyare nebû ez bi mikro diçûm û dihatim. Ez bi du mikrowa sê mikrowa diçûm û dihatim. Min heqê riya xwe jî ji kîsê xwe dida. Ez didaibîm, ez diqeherîm bes min dixwest ez tiştekî bigihênim. Ve vê çaxê vê rengî siyaseta me muxtelif e ji siyaseta xelkê. Min karê siyasî ji ber ku ez pê bawer bûm ez dîsa dibêjim min ji zû ve kiriye ji zêdeyî sih û pênc sala ve. Belkî digihê heta 40 sala karê siyasî û ê hizbî. Sala 2007 ez hatime hilbijartin Kongrê Partî Demokratî Kurdî El Partî El Partî wê çaxê El Partî bû. Berî bi PDKSê. Belê. Niha Demokratî Kurdistanî Sûriya ye taban. Belê. Em din PDKSê. Belê PDKSê Kurdiya wê. Ez hatime hilbijartin sala 2007 ez bûm endamê Komîta Navendî bi hilbijartin. Sala 2014 jî vê dê dema Yekîtiya Ehzaba çêbû PDKSê. Dîsa ez hatim hilbijartin bi dengên gelek bilind spasiya hemiya dikim. Ez heta niha jî ser karê xwe me û ez berdewam im. Ez şehnaziyê pê dikim ku weke Hecelnamê nivîsîbû. Gotibû yekemîn jina Kurd li Sûriye bûye endamê Komîta Navendî û wê çaxê televîzyona KTV şandek rêkire Şamê ji bo hevpeyvînê bi min re çêkin û ser şaşa televîzyonê jî derdiket Kongrê El Partî çêbû û vê carê jinek bû endamê Komîta Navendî. Yanî wê wê bûyerê gelekî nav me da nav da û bêguman cihê şehnaziya min e jî. Her bijî helbet hêja bû helbet gelekî hêja bû ta baweriya hevalê te te hat û te hilbijartin te hat hilbijartin û te karîbû û sînora bişkîn ew sînorên navbera got to keviyê di navbera jin û mêr xîn got jin jî karê cihê beryarê bistîne di partiyan de û di karê siyasî de. Belê cihê kêfxweşiyê belê belê em spasiya van kesê got dîsen bêjin stava dişînin Ridwan Ridwan Caro Gulîstan Tahir Ekrem Ekrem Bajî belê em spasiya gişa dikin Gewher Fettah Derwîş Wehab em spasiya gişa dikin mamoste Hejar Têlo pirsek wî hebû mamoste Hêja dibêje dibêje ji bo çi bi navê Diya Ciwan hatî naskirin heta niha em navê wê ê rast em nizanin. Zanê çima navê Diya Ciwan ewele navê kurê min Ciwan e. Yanî ne navekî Yanî tê neş keçkaniya xwe di bi navê Diya Ciwan hat nasîn. Nexêr. Navê Diya Ciwan ku min li dîwanê xwe kir an serbestê xwe kir. Ya yekê wek min gotî navê kurê min e. Navê kurê min ê mezin Ciwan e. Belê. Ez bi rastî Diya Ciwan im. Ya dî jî ya dî jî min divê ez teban sipasiya wî û pirsa wî dikim û ew ê silav jî rêkirîn Cewher ew hemî jî ez Gewher û ew ê vê taliyê silav rêkirîn ez spasiya teva dikim. Ya di dua min divê ez wilo ronahiyê bidim ser vê xalê. Ji Seydayê Cezîrî bigire heta Xanî, heta bigihê Cegerxwîn, heta Tîrêj, Bêbuhar, Rêncber, Keleş Ev hemî jî ne navê wa bû. Belê. Ev hemî jî ne navê wa yê rasteqîne bûn. Fe teqlîdek bû. Û her yek ji wa jî sedemek wa hebû. Gelek cara jî ji ber parastinê, ji ber yanî her yek ji wa belê ji ber rejîma her yek ji wa jî sedemek hebû ku na xwe pişt navekî mustear de vedişartin. Nêrîna min de. Min jî ez dibêjim ew e sebebekî teqlîdî bû ku me jî weke wa kir û ya dî jî ji xwe navê kurê min ciwan e yanî ne navekî çêkiriye. Ev bersifa wî camêr. Navê te rast dixwaze bê navê wê rast heta navê. Navê min ê rast navê min ê rast ser her du çava. Tevî kesî navê min ê rast kêm hene zanin. Em ê îro bibihîzin. Navê min Zeyneb e. Ser çava navekî xweş e. Navê spas dikim navê min Zeyneb e. Belkî bavê manî jî heta niha wan li cem te ye navê min seh nekir. Kontrolê Ji ber ku her her ji ber ku xelk navê diya ciwan nas dikin. Navê min Zeyneb e keça Mela Usmanê Şozî. Ser çavê min kêfxweş im bi navê te diya ciwan bi Zeyneb te ew helbestvana me yê. Te ew jina bi nav û dengê li cem e. Belê mamoste Hejar Têlo pirsek dijî ez bêjim şandibû. Ena la efhem limaza المثقف الكردي يخرج دائما ضد الأحزاب الكردية. ماذا؟ نقدم يا تقدم نقدم زي ما قلتي تقدم تقدم للحزب الكردي الذي يرفضه دائما. عم تقول الأحزاب الكردية لا يريدون أن نعمل أن تعمل نفسي أعرف شو العمل ما مثل ماذا. نزانم بلکه من بێژن و عاملێکی نفسی نظام ئەv li ser min dibê ew çawa dibêje. Ew dibêje ji bo çi rewşenbîrê Kurd herdem dijî partiya disekinin. Wallahi min da xuya kirin ez dibêjim min bersifa cenabê wî da. Yani Partiyê Kurda çawa jî bin, çiqa rixnê me li we hebin jî lê dîsa ew mewcûd in, ew hene. Roja roja ku bikeve bazarê wê xelk bi wa partiya re rûnin. Roja girtin û kuştin û darvekirin jî bê hebê wê her ew partî bibînin. Fe rêzgirtina me ji hemî partiyê Kurda re. Ez dibêjim şaşîk mezin e bila miro rixnê li wa bike. Bila miro Tiştekî çêtir ji wa bixwaze ji heqê xelkê ye. Ji ber ku wa milê xwe kiriye ber barê mileti de. Lê belê em şerê Partiyê Kurda bikin, ez dibêjim nêrînekî gelek ne di cihê xwe de ye. Şaş e. Belê mamosta Hîja me hinekî wilo derfetê wilo bêhnvedana xwe em ê bi helbestê te bistînin. Em dixwazin em li helbestekî te guhdarî bikin. Yusra Xan ez ê ez ê vê carê ez ê vê carê çend helbestê Kurt ji we re bêjim. Belê, derfet bi te re ye. Belê. Fatê. Ax Fatê, tu jî mîna tevgera me yî. Girêk û nexweşiyên di hundirê te de tu bêdûnde hiştî û tim tu dibêjê çilkê cîrana ez girtime. Mehbûranî. Dema Jin mehbûraniya dikin, dilê wa diçe tirş, şor, şêrîn. Dema dayika min mehbûranî dikirin, dilê wê diçû axa sor. Rê, Rê û rêçik li welatê me teng û zirav man. Ji ber ku me nediviya em pê li gorê şehîda bikin û ne jî gul û kulîlka biperçiqênin. Dilê min, tevî ku dilê min gokek mezin bû jî, Lê ji zaroka pê ve kesî nezanî pê bileyzê. Min jî dilê xwe diyarî tu kesî nekir. Ji ber ku min zanîbû kes jî bi dilekî bûyî çar perçe qayîl nabe. Jîn û mirin. Miro yek carî ji dayika xwe çêdibe û tê ser dinyayê. Her kes vê dizanê. Lê ya ku kes nizanê ka wê di vê jiyanê de çend cara bimrê. Azadî! Bi Xwedê ez nizanim ka wê evîna azadiyê min li pey xwe bibê heta ku derê. Lê bi Xwedê ez baş zanim ku ez ji pê wê venagerim. Her bijî, her bijî. Nezanî! Nezanî, Ji nezaniya xwe me dijmin mezin didît. Ji nezaniya xwe me dijmin zane didît. Ji nezaniya dijmin ew bû ku dikarê miletekî di qotîkî de biçêne. Spas. Her bijî. Destên te sax be. Sax be spas. Spas. Dîsa em temaşevana em kêfxweş in bi me re yê Danyal Maşûq Hemê Misto. Mêvanê me bi me re gelek merhene Xalid Ehmedê Sarê Mihemed Qasim Hisên pirsekî wî heye dibêje المثقف ليس ضد الأحزاب إنما ينتقد ما يظن يحتاج ما يحتاج تصويبيا تصويبا تص... Em dibêje yanî ne miseqif ne rewş kesê roşenbîr ne dijî partiyayê bes rixna li wan dike tiştê ku dibîne gor nerînê xwe rixna dike. Belê mamosta hêja ma bavê manî Ebdilbaqî Huseyn jî pirs kir û di nav pirsê me de yî jî dibêje çi ne ew berhemê diya ciwanî çapkirî hene. Ême jî em dêjin çi ne ew berhemên te yî wêjeyî dikaribe bersiva Xwedê niha. Belê. Belê gotina wî biraderê rast e. Me got ji heqê me ye em rexna li partiya bikin. Ji ber ku wa xwe daye ber vî barî, ji heqê me ye jî em rexna li wa bikin. Lê ne ji heqê me ye em şerê wa bikin. Şer tiştek e û rexne tiştek e. Û navê berhemên min ên hatîn der heta niha wilo bi rêzê me amade nekirine. Lê ez dibêjim 12 berhemên min heta niha derketine. 12 pirtûk in. Şeş ji wan helbest in, yê dî çêrok û floklor in, gotinê pêşiyan e. Ez ji te re bêjim niha jî dîwaneke min bi navê Kenê Reş niha jî li Stenbolê camêra xwe dane ber sipasiya Diktor Zahir Ertekîn dikim. Her wiha kek Cemal Çivîk ku xwe dane ber çapkirina vê pirtûkê niha ku li Stenbolê li ber çapê ye. Anku tevahî berhemên min dibin 13 berhem heta niha. Her bijî, her bijî û her her hebî. Memnûn im. Belê Mistefa Umar dibêje Dibêje ez min çûyî serdana diya ciwan kirî berî 20 salî li Şamê. Di bi rastî jineke rewşenbîr e. Di زرت ديا جوان قبل 20 سنة في دمشق حقيقة امرأة مثقفة من الطراز الرفيع امرأة ترفع لها القبعة تحياتي لها من النمسا دكتور مصطفى الدكتور مصطفى شانديشتر رئيس سلافي مجيرة سلافي مجي جويرة وإن شاء الله هر سركتي به İnşallah. Belê diya ciwan gelekî hatî xelat kirin ez bêjim xelatê te gelek in ê te wergirtine. Dikar hinekî ji me re tiştê ku bên bîra te ez zanim gelek in gil bîra te bin te ji me û temaşevan nabêjim. Xelatê me heta niha 45 xelat in. Teb'an li Şamê di mektebekî de ne nehdehek jî li vir in. Yê va salê min standî. Carekê rojnamevanekî ji min pirs kir weke te televîzyona KTV. Got ya ciwan çi reya te di xelata de ye? Min got gelek keyfa min ji xelata re tê. Ku çawa kenî? Min got min zanîbû tê bikenê. Min got key keyfa min gelek ji xelata re tê. Min got min zanîbû tê bikenê bes ev nîvê ştexaliyê ye, nîvê dî hê maye. Bersifa nîvê ştexaliyê nîne. Got nîvê dî çi ye? Min got nîvê dî ew e. Ewelen kes nîne keyfa wa ji xelatê re newê. Ez bawer nakim yek hebe keyfa wa ji xelatê re newê. Tewaduekî mustanea xelat çi ne û ma ji bo çi ne. Min got ê me ez bawer nakim kes hebe dinyayê de keyfa wî ji xelatê re newê. Lê me ne ji bo xelata kiriye. Wextê ku em rebitîn, em fikirîn, em nivîsîn, me teebî, em yanî me tiştê kir. Heta roja îro xelat ne di bala me de bû. Me nedizanîn wê xelat pê ve werin yan ne werin. Lê wextê xelat pê ve hatin, mesûlîk e, mesûliyet didê ser milê me ku em zehftir serê qelema xwe tûj bikin. Em zehftir bifikirin. Ev jê ya dî jî Min got keyfa min ji xelata re tê lê ez bi hêviya wê rojê me ku tu carî ti kes ne bi poşman nebe nebêje xwezî me xelat nedabayê. Yanî baş e keyfa min ji xelata re tê lê ez hêvîdar im ku xwediyê xelata rojkî poşman nebe nebêjin ka me ji ber çi xelat dayê. Berê me belkî niha ku ez bijmêrim zêdeyî vê jimara ku min gotî jî min xelat standibin. Lê xelata herî muhim ji min re çendek in. Ya ewil xelata sedsal ya Nemir Mela Mistefa Berzanî ye ku ez gelekî şehnaziyê pê dikim. Ew şehadekî mezin e bo min. Xelata dî xelata yekem xelata zêrîn Wezareta Rewşenbîriya Kurdistanê çêkir ji bo min sala 2007 bi destê Seyda Felekidîn Kakaî ez xelat kirim li Hewlêrê. Wekî dî jî ez bêjim çi xelata ku navdewletî ku min standî ya Tûnisê ku min beşdariya mehrecanekî li Tûnisê kir. Min xelat û bawername ji wê dê stand û hemî xelat jî cihê rêzgirtinê ne. Belê. Belê. Te gel te xelatê zêrîn jî standin û ez bêjim belkî xuyayî nayên bîra te gişa tu nikare ji me re bêji. Belê zehmet e ji ber gelekî pirin û tu berê tu zengîn bi karê xwe jî belê ji ber Gewher Fetah Cewher Fetah dibêje ger derfet hebe bi hêvî me Ger derfet hebe bi hêvî me bi dengê xwe yî nas ji pirtûka Baran em bibihîzin. Belê. Belê fermo. Belê. Gul gul li serê xwe diborê. Gul li xwîna xwe diborê. Li ber serê xwe yê jêkirî û temenê xwe yê qurmicandî jî nakeve. Tenê heger hûn wê bidin destê evîndarekî yan jî destê azadîxwazekî. Bizanin, bizanin her ku we dît êş ji gotinên min diherikin. Her ku we dît tîpên min bi nikila serê hev qul dikin. Her ku we dît rêzên min rûpelên xwe giz dikin. Bizanbin ku kund hêlînên xwe di Qamişlo, di Amed û Duhok û Hewlêr û Mehabatê de çêdikin. Besa. Welato. Welato min rondikên xwe hemî li ser axa te barandin. Min ji bîr kir ku ez hineka bihêlim da ku li ser xwe bigirîm. Min her roj rojek ji rojên temen raberî te kir û her pakrewanekî te hinek ji canê min bi xwe re veşartin, ji qalikê valepê ve ji mirinê re nehiştin. Spas. Bijî, bijî dest we sên te sax bin. Belê mamosta hêja ez dibêjim te çîrok jî nivîsandine ne? Te çi Belê. Belê. Çîrokê te nivîsandî te çend çîrok te nivîsandine pirtûkên te berhemên te yê çîrokî? Belê çar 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 pirtûk jê çêrok in. Hinek ji wan çêrokê folklorî ne hinek jî yê ku min bi xwe çêkirine. Yek jî ferhengokekî bi navê gotinên li ber mirinê. Ew gotinên ku nema kes dixebitênê. Ew gotinên gelkî kevn in. Weke weke li bêzêran e, weke durran e, weke cewheran e ku di zakîra Belkî di zakîra hinek pîr û kala de bes mabin. Me ew girtin beriya bimirê, min navê wê danî gotinên li ber mirinê. 400 gotinên li ber mirinê. Ew jî ferhengokek e. Min 4000 gotinê pêşiya dabûn hev, ji wa 4000 re min 400 jê çap kirin. Bi navê gotinên pêşiyên Kurda yên hilbijartî. Wek min gotî şeş jê helbest in. Ji va sêzdeha tevî ya nihat çapê de yê dî neqeba çêroka û û wekî dî gotinê pêşiya û floklor û. Te roman nenivîsandin, çîrokê kurt te dinivîsandin? Nexê kurte çêrok. Kurte çîrok bû, her bijî. Belê diya ciwan tu li Şamê mezin bû, bibûre tu li Şamê jiyana xwe te û zarokê te gelekî li Şamê te berdewamî kir û di dema astengiyê rejîmê û dema rejîmê de bûn. Çalakiyek we çê dikirin li Şamê dikarî hinekî bîne bîra xwe û tu ji me re bidê xuyanî bibûrin. Belê çalakiyê Şamê ji xeyrî yê siyasî Yê siyasî ji xwe ew berdewam bûn sala wext. Çalakiyên rewşenbîrî jî gelek hebûn. Me gelek hewl dida em çalakiyê rewşenbîrî helbestî li dar xin. Şevbûyerkên kurdî li Şamê çêbûn. Kek Goman Ebû Hisên yê ku gava dî silav ji me re rêkirîn silavên bi taybetî jî jê re. Ew yek ji muherikê wê wê waşe wêrka bû, endamê komîtê bû. Rehmetî bavê Comerd bû, bavê Şiyar bû, ez bûm. Me şev wêrkê Kurdî nêzîkî deh sala dirêj kir. Şevek ji heyvê ku û dengbêjek yan mosîqjenek yan helbestvanek yan serpêhatî di wê şevê de dihatin lidarxistin. Gelek nav da, gelek xweş bû. Wekî dî mehrecana helbesta kurdî li Sûriyê Şehnazî ve ez dibêjim ez yek ji siya bûm ku me fikra wê terh kir ku em mehrecana helbesta kurdî çêkin. Di çilrojiya nemir Apo Sebrî Osman Sebrî de çilrojiya wî de me çilrojiya wî li mala wî çêdikir ya Osman Sebrî. Ebdulmecîd Şêxo, Doktor Ebdulmecîd Şêxo, Heyder Omer ban min kirin. Got ya ciwan me divê em helbesta mehrecana helbesta kurdî li Sûrî çêkin. Min got ez jî ya sisiya. Me dest pê kir heta deh sala jî ji noto sisiya heta deh sala jî ew mehrecan ji qîbelê rejîmê dihate xirakirin. Rast. Basê me ji hevdu didizîn, berê her hinek ji me didan alîkî. Em carkî kiribûn sê qisim. Şirta didanîn ser riya digot hevalê we bi vir de çû. Em diçûn te heval nîne, yê dî digot bi vir de çû. Vê tariyê me ereb jî dawe dikirin. Xelata festîvalê hebû. Elmuhim festîvala helbesta kurdî heta niha jî berdewam e. Yek şertê vê festîvalê hebû ku yek bi kurdî bixwîne binivîsêne. Ji kîjan hizbê bê, ji kîjan derê bê tu şert nebû. Gelek çalakiyê dî. Ez ji te re bêjim belkî zêdeyî 20 sih hewldan, muhawele ku em karibin tiştekî ji bo rewşenbîriya kurdî bikin. Her me dest pê dikir û her yan rejîmê û yan mixabin ji me bi xwe dest diketin navê xira dibû. Rast. Erê wala. Belê, belê, saet xweş, belê Şêrîn wan kî li vir pirsekê dike. Dibêje gelo ما بعرف إذا كان طرق السؤال هل درست أم جوان في مجال الشعر أم هي موهبة وما هي دراسة أم جوان؟ Pirsa gitke Ez bawer nakim ji Cezîrî û Xanî û heta roja îro ji 10,000 sal emaliqê helbestê hene. Çi erebî çi ewropî ez bawer nabim kim kesî şeir xwendibe. Ji ber ku şeir nayê xwendin. Şeir ne akademiyet e, şeir wesehkiriye camiek heye yan medresek heye xelkê dielmêne şeirê. Qet'en niha ya mosîqê heye, ya şêwekariyê heye ku yek herê xwe bielmêne zêde bike. Semyanê şeirê tenê rewşenbîrî ye û ku yek guh bide xwe û li ser xwe bisekine û bixwîne. Gelek mutalaê bike, gelek bixwîne. Mewhîbe divê hebe, divê behre hebe. Yani heger behre nebe, di kitêbê dinyayê tevî bixwîne feyde nake. Gelek profesor hene, ulemayê dinyayê hene, dibêje ka yek malik helbest çêke nikarî çêke. Fe tiştê min divê ez bêjim, dîsa vedigerim dibêjim eno tu medrese, tu zango, tu peymangeh nîne ku xelkê fêrî şerê bikin. Rast e. Belê. Belê rast. Dibêjin sê tişt hene mirov nikar digor ki em zarok bijî be dihîst dibe. Yek jê helbest, danîna helbestê a di diwa xweşikbûn û a din dengê xweş. Îcar nizanim ev gotin bes ana xweşikbûn ez dibînim emeliya çekim xwedê xwe xweşik dikin mamoste. Riya xweşikbûnê vebûyê bes nikarim yê dengê. Hinek jî xwe xira dikin. Hinek berê xweşik in. Baweriya wan wan nayê. Baweriya wan wan nayê dirin xwe xira dikin. Belê rast e. Mamostayekî dibêje zê Luqman Hesan bû dibêje ger Silav û rêz got derfet hebe tu helbestekê xwe bêje. Belê tu kar ser daxwaza temaşevana tu helbestekê xwe bêje. Bila ser çava. Min çi divê? Min çi divê? Min nexwestiye ku xerîta cîhanê hemî di nava mista destê min de nîgar bikin. Min negotiye bila derya hemî xwe dike hiniyokê çavê min de werkin. Min neviye ku xaniyê min li ser kavilê kesên dî ava kin. Tenê divêm kes rûyê min neguherîne. Ev ê xakê ji bin lingê min nekişîne, ji Xuda pê ve kesek canê min nastîne. Her bijî, her bijî, dest û hest sax bin, her bijî. Spas, spas ji bo te. Ev jî diyariya wî camêrî. Silav û rêz ji temaşevana teva re belkî dema me hebe em ê silavê gişa bêjin navê wa bes dema me tune bê li gor dema me bimîne silav û rêz ji teva re. Belê mamoste Nûridîn Hisênî dibêje sual li Seyda Um Ciwan maza tequl limen yemtehin seriqet النصوص الأدبية وينشرها تحت اسمه دون رادع أخلاقي ولكم جزيل الشكر مخابن. Belê tu çi dibêje li ser pirsa vî mamostî? Xwezî te dîsa dubare bikira. ماذا تقول لمن يمتهن سرقة النصوص الأدبية وينشرها تحت اسمه دون رادع أخلاقي helbesta didizin û navê xwe li bin datînin. Mixabin. Yanî ew ê diçe pera ji berîkê xelkê didizê. Tevî dizî çiqa nexweş e. Belê. Tawanek e. Lê belkî muberirê wî hebe zarokê wî birçî bin. Belkî ji birçiya çûbê dizî bê. Ev gelkî ji diziya pera xirabtir e. Yanî ev ne mecbûr e bidizê û didizê. Ev wijdanê mirov didize, wijdanê wî didize vê. Û jê re nabe rasmal. Yanî bila kes bawer nake tiştê diziyê bibin rasmal. Wê rojek were bibe bela serê wî. Wê rojek were Yusra Xan. Belê. Ew kesê fikre xelkê didizê ez dibêjim wê rojek were tiştê wî jî pê veherin. Heger malê wî jî hebe tiştê wî jî hebin wê ew jî wê diziyê vehere. Bêje Xwedê Teala Xwedê Teala îbadê xwe bisitirêne ji wê yekê. Belê. Belê saet xweş. Bavê Elen dibêje me pirs danîbû em lê vegeriyan biborin belkî em pirsa nabînin ji ber dimeşin pirs dirin. Bavê Elen dibêje ez ê bînim ser ekranê dibêje çi nerîna te li ser helbesta resen ya terazo heye? Bavê kî? Bavê Elend. Bavê Elend ser çava. Çi pirsa wî tehdîden dîsa xwezî te bigotin. Çi nerînên te li ser helbesta resen heye? Çi nerînên te li ser helbesta resen ya terazo heye? Ya klasîk. Belê. Belê. Klasîk weke sicada ecemî ye. Çi qasî kevin divê ew qasî ew qasî bi qîmet e. Asîl e belê. Asîl e bes şertê şertê helbest divê. Şertê wek wek yê Melayê Cezîrî û Ehmedê Xanî bê lê lê wek yê Cegerxwîn wek yê Cegerxwîn bin wek yê Tîrêj bin. Belê belê. Şertê ku bêbihar be belê. Heger helbest dibe dîsa vedigerim dibêjim qet'ekî nadir e. Entîke ye, ji zêr û zîv jî bihatir e. Lê heger ne helbest bê mixabin ez behsa vê nakim. Neqeba helbesta nûjen û klasîk Yusra nav tenê şerê nake şair. Dibêje ev helbest klasîk e yan nûjen e, nav tenê ne bes e, esil naverok e. Yanî heger te helbestek seh kir, wê helbestê tu ji cihê te nerevandî. Wextê te helbestekî seh bikê û helbest bê, welew sewanî bin yan deqîqe bin, tê ji bîr bikê ka tu li ku de rûniştî. Wê ew helbest te bi xwe ve bibe. Wê te bibe cihekî dî. Wê yan te bibe hedîqekî yan wê te bibe ez ji te re bêjim xeyemekî wê te bibe derekî. Heger ne wilo bê ne helbest e tu çi nabî lê bikî. Heger wê helbestê xwendevanê xwe nehejand, heger ew ji cihê wî nerevand, Ew ne helbest e, ew navê nûjen bê, klasîk bê, bi terezo bê, bê terezo bê navê helbest. Vêca ez helbesta klasîk û nûjen dişibihênim eciyala. Şal û şapkê babê min yê Botanî pîroz in. Weke tiştekî pîroz me hilawîstine. Kurê min jî teqm û girêfat gelek lê tê. Teqm û girêfata kurê min jî gelek xweşik e. Yek ne dijî yekî ye. Hevdu temam hevdu temam dikin. Belê. Belê saet xweş saet saet xweş dibêje gelo çi nivîsandiye dîsa bavê Elen dibêje اختي يسرا كاتشن زاني هل كتبت اي بعدها هل كتبت ام جوان هذا النوع بلكي وسر نوع كلاسيكي dibêje Klasîk min deh sala nivîsî. Klasîk min deh sala klasîk nivîsî. Belê. Û niha jî ez hêdî hêdî wa diweşênim. Ez carna her dîwanekî de di sê helbestê klasîk diweşênim û yê dî jî nûjen in. Belê min bi xwe jî deh sala ewilî klasîk nivîsî. Belê, belê gelekî spas dîsa spasiya mêvanê xwe dikim belkî min nikar navê gişa bêjin Evîn İbrahîm Dilo hemû me Sedîq Şernexî Lîlas Resûl Xêreddîn Biro Ebdulbaqî Ebû Ciwan Bavê Elend Nûreddîn El Huseynî Ferhat Şêxo Belê nav belkî hinka du car sê carî şandine Liqman Hesan Liqman Hesan Gîvara Mao Mihemed Oso Ebdilqadir Bedirxan Bedirxan Bedir Bedir Bedreddîn Biburin Xalid Bavê Ciwan Aycan Sermîn Selam Selama Çeto Nisrîn Abidîn bi rastî Dîlan Şewqî em Zêneb Silêman belê em kêfxweş in ku îro temaşevan tev me re ne. Biborin ê ku em negihên navê wan jî bixwînin em kêfxweş in ku hûn tev me re ne bi rastî cê kêfxweşiyê ku îro mêvanê me me re in. Belê diya ciwan ez bêjim helbestê te jî û çîrokê te belkî hatin wergerandin. Belê ez dixwazim enerîna te di warê wergerandinê de bibînim. Dîsa beriya ez bersivê bidim ez jî spasiya wan kesa dikim ew ê ku silavê xwe dişênin. Hêvîdar im Dîlan Şewqî helbestvan e ku karibe reqema xwe ji min re rêke. Ez bêjim ew ji me temaşe dike. Dengê te herî. Yusra Xan. Belê. Wergerandin pirek e. Pirek e di navbera mileta de. Ji hezarê sala ve. Xelk çûne bajaran, çûne welatan. Welatê dûr ku me di xewna de jî nedîtî. Çûne, zanîne ew çilo dixwin, çilo radibin dirûnin, evîn cem wa çi ye. Çi dixwazin, çi tade li wa tê. Em li dinyayê tevî gerhane di riya pirtûkekî re. Dema me pirtûkekî wî welatî xwendiye, em çûne wî welatî. Me hemî tiştê wî welatî di riya wê pirtûka wergerandî re nas kirine. An ku pireke ji roja roj ve belkî vedigere hezarê sala ew wergerandin di navbera wêjeya mileta de ew yekemîn pir bû. Ew yekemîn pir bû ku xelk di riya wê re diçûn û dihatin ba hev. Ku mileta hevdû nas dikir. Tu wesîlê dî, ti mecalê dî, ti riyê dî tune bûn ku xelk hevdû bibînin û xelk tu bizanê meselen li Cenûb Efrîqya çi çêdibe. Tu bizan bê li Hindê çi çêdibe. Tenê pirtûkê ji te re danî. Tenê ew pirtûka wergerandî ji te re danî û tu bi xwe re dibirî wê dirê. Ku te dixwend Te diçwayî te zanî wê dirê çi heye. Ev giringiya wê ye. Wergerandina torê tevahî gelek û gelek û gelek dirorî ye. Heta îro jî dirorî ye. Tevî weqa wesailê teknolojî ye. Lê wergerandina helbestê ez dibêjim gelek tedarî li helbestê tê. Çiqa wergerê helbestê jêhatî jî bê, lê bêhnek helbestê heye. Ew bêhn nayê wergerandin. Tenê bi zimanê wê yê pê hatî nivîsandin, ew bêhna wê xwe ya xweş di wir de ye. Yanî ez dişibihênim. Gulê. Gula tebîî, gula blastîk. Ew ê ku gula blastîkî çêdike çiqa xweşik çêke. Bes nikare bêhnê vêxî. Rast. Ez dibêjim tercema şerê li ber çavê min tevî fikirê digihêne. Bes şerê nagihêne. Fikirê digihêne lê şerê nagihêne. Wê bêhnê ew bêhna ji gulê tê ew bêhn tu carî nayê tercemekirin. Rast. Belê. Rast, rast gelekî spas ji bo te û belê belkî spasiyên me hene ji temaşevana re Mizgîn Tekdal, Dildar Keleş, Doktor Salih Hiddo, Hac Ramadan Mille Bedrî, Ereb Ereb Horê Horê Dema ku ez belkî min negên nava gişan bixwînin rêz û silav ji teva re ez navê wan ji te re dibêjim ji ber belkî tev dost û nasê te ne. Û kesê ku te ta meşe dikir tu gişa nas dike helbest helbet mamoste Raed Mihemed Nûridîn El Huseyîn belê rêz û silavê me ji temaşevana teva re hene. Belê mamosta hêja roja rojnama Kurd ez bêjim nêzîk dibe di roja 22 Nîsanê de yê. Hinekî kare nerîna xwe ji me re bide xuyanî ser rojnama Kurd. Belê Yusra Xan spas ya te dikim ji bo vê pirsê. Pirsek gelek cihê xwe de ye. Mixabin mixabin di va de salê borîn de belkî bi qasê hezar sala rojnamevan hatin şehîdkirin. Di va deh salê talî de jêr navê Bihara Erebî û ser asta cîhanê jî gelek rojnamevan hatin şehîdkirin. Berê digotin desthilata çarê ye, ragihandin desthilata çarê ye. Li ba me ji roja roj dest ragihandin desthilata yekê ye. Ragihandin anko rojnamevanî ya rastî ew desthilata hemî desthilata ye. Rast. Ji ber çi? Gelo heger ne ji rojnamevana ba. Kirêtiya ku diktatorên cîhanê seranserê cîhanê kirîn, seranserê mêjûyê kirîn, ew kirêtiyê kirîn me ji ku dê bizanîna. Heger we rihê xwe nekira guhurî heta roja îro. Heger ew neçûbana û wêne nekiribana û ji me re nerêkiribana, me yê çawa bizaniya ka çi çêdibe. Ez dibêjim însanê adî du çavê wî hene. Çav gelek giring in bo însan. Lê yê rojnamevan sê çavê wî hene. Kamîra wî jî çavê siya ye. Ew bi sê çava xebatê dike. Heger şehadetê bêjin, te dît bêjin şehadet derece din. Derece ne, pile ne. Heger ji min bixwazin, ez ê bêjim rojnamevan şehîdê yekê ye. Şehîdê nimre yek heqê şehadetê distênê. Ji ber rojnamevan ne tenê berevaniyê ji ber welatê xwe de dike. Ne tenê berevaniyê ji ber mala xwe û cîranê xwe û xelkê xwe de dike. Ne tenê berevaniyê ji ber em bêjin şoreşekî de dike. Berevaniyê ji bo însaniyetê dike. Ji ber însaniyetê de dike. Ji ber mirovatiyê de dike. Ji bo wilo dema şehîd dibe ez dibêjim em hemî deyndarê rojnamevan in. Bes vê dirê pirsek heye. Rojnamevaniya Kurdî Umrê wê 123 sal e. Rojnamevaniya Kurdî umrê wê 123 sal e. Ji beriya gelek va dewletê dewroberê me rojnamevaniya Kurdî heye. Belkî piştî me bi deh sala û 20 sala jî nûka xelkê dest bi rojnamevaniyê kiriye. Ji 123 sala umrê rojnama Kurdistana ku li Qahêre hatî der. Li ser destê Mithet Bedirxan. Û li gelek cihê dî, gelek dewletê dî, her dewletekî rê lê teng dikirin diçûn dewletekî di der dixist. Gelo ji 123 sala û heta roja îro. Kes li ser sekiniye. Kesî lêkolîn ser çêkirina ka rojnamevaniya Kurdî li ku dirê ye. Ka pêş ketiye, ka cihê xwe de sekiniye. Ka şûnde vegeraye, ka teqlîdî ye, ka teqlîda xelkê dike, ka cihê xwe yê tebîî de ye yan nû, mixabin heta niha ti lêkolîn ser vê min nexwendine. Xwezî rojkî behta yekî lêkolîn ser vê yekê çêkirana. Ew rojnamevaniya emrê wê 123 sal. Ka heta niha piştî wê çi çêbûye. Rêzgirtina min ji hemî rojnamevanên dinyayê re û taybetî ji yê Kurda re û jin jî ji vê şehadetê ne bêbehre e, taybetî jinên Kurda. Şîfa Gerdî hîn birîna Şîfa Gerdî dilê me de vekiriye ku li Mûsilê Şîfa Gerdî rahiştibû kêviroşkekî. Di cenga ser Mûsilê ya DAIŞ'ê kêvroşkek di cengê de birîndar bibû. Şîfagerdî ew kêvroşk dabû ber singa xwe da bibe tixtorek wê çareser bike. Wextê şehîd bû kêvroşkek desta de bû. Kêvroşkek birîndar. Ez bejna xwe ji bîranîna rojnamevaniya kurdî re ditewênim û ji hemî rojnamevanê xwedî wijdan û xwedî erk. Belê saet xweş, saet xweş em spasiyan guhdara dikin Mukrîma Îsa, Seyran Doran, Ehmed Mer'î, Diktor Mehmûd Ebbas. Belê em kêf xweş in bi rastî temaşevana Mukrîme dibêje ew jî hevaleke me ye di warê ragihandinê de dibêje diya diya ciwan tu çi dibêje ji bo jina Kurd ya rojnamevan? Gava dî me behsa şîfa kir. Belê. Te digot wêna pirsa wê li ser ekranê û bi rastî min nexwest ez te bisekinînim. Belê. Belê vêca gelek nazik e. Yanî sûretekî jê xweşiktir dinyayê de nîne ez bawer nakim ku sûret ji dinyayê de wêne dîmen ji dîmenê jina kurd yan ku keça kurd keç bi tevahî ku rojnamevan bê û ku kamîra wê bi milê wê ve bê û herê bûyera çi xweş çi nexweş ji me re bigire û pêşkêş bike. Cihê şehnaziya min e, cihê serfiraziya min e. Min jî wextekî rojnamevanî kir, lê rojnamevaniya min ji neçarî bû. Ji ber ku tu rojnamevanî tune bû. Silavê min beriya ez bîr bikim, silavê min ji Mekrûme Îsa re hene. Ew jî gelekî jinekî çalak e. Ew jî çalak e weke te çalakvanekî jêhatî ye. Ez serketinê jê re dixwazim. Ez te re bêjim rojnamevaniya min çi bû di salê heşteha de, heştî û du, du û sisê û çar û pênc û heta du mehîkê. Min hevpeyvîn li ser vîdyo yanî deng û reng di malê wa de min bi Nemir Osman Sebrî re çêkir. Min bi tîrêj re çêkir di mala wî de bi jina wî û zarokê wî û hewşa wî. Min bi Bêbuhar re çêkir. Min bi Rêncber re çêkir. Min bi Keleş re çêkir. Bavê Kesra. Ew hevçerxên Nemir Cegerxwîn. Ew hevçerxê wî. Min digot wê rojekî televîzyona Kurdî çêbê. Hingê ti îxbarê televîzyonê Kurdî ti televîzyon tune bû. Lê min digot heya rojekî televîzyona Kurdî çêbê da xelk bibînin Osman Sebrî jiyana xwe bi devê xwe dibêjê û di mala xwe de û çayê ji me re rû dikê û cixara didê mêvanê xwe. Osman Sebrî di wê hevpeyvînê de jiyana xwe ji zaroktiya xwe heta hingê bi devê xwe gotiye û di mala xwe de Şamê. Li cem te ne evana giş li cem te ne. Belê erşîfekî erşîfekî zêrîn e heta niha min parastiye. Te bila nekirine. Te bila nekirine. Nexêr heta niha derekî wilo muhim de jê re divê hê xame hê weke xwe ye min belav nekirine. Ên te bikira wek pirtûkekê li ser jiyana wa ev tiştên li ba te millet jî sûde jê kirbana. Ez wê hêviyê me rojekî geleka soz daye Gelek televîzyonên vê dirê fedaiya soz daye ku bikin kurtefilmek. Ji ber ku rojekê di mala me de sidfê ev ji xeyrî ku ez çûma malê wa rojekî li mala me hemî gihane hev. Yusuf Verazî Stenbolê didê û Tîrêj jî ey bilbilê Dilşadî bi dengê xwe dibêje. Û ez ji te re bêjim Diham Ebdilfetah e, Emerê Le'lê ye, Seydayê Keleş e. û her wiha mecmûekê dîne ew hevçerxê Cegerxwîn, şuerayê klasîk hemî di mala me de kom bûne. Min got jê çêtir nîne min kamîre kirîbû. Tenê ji bo wan min kirîbû. Min rê kiriye pey misewirekî hatiye ew hemî teswîr kiriye bi deng û reng. Şairek li tembûrê didê, şairê dî jî distirênê helbesta xwe dibêjê. Gelek gelek xweş in. Çiqas dibêjê xweş in xweş in. Bêje ev Belê diya ciwan bi rastî pir ji me tên. Mamoste Sedîq Şernexî pirsek gotî bes ez bersiva wê pirsa wî te daye. Dibêje li ser jiyana Şûzî, Seydayê Şûzî ez bêjim te destpêkê te ser jiyana wî na got. Mamoste Ebdulbaqî Huseynî û bi navê Peyv TV dibêje nerîna diya ciwan di van kenalê di van kenalê ana wek bi taybet em belkî nimûne anîbe kenala Peyv TV çi ye? Ez destxweşiyê li we didim. Karekî gelek baş e. Li cem min çi karê berdewam bê baş e. Yanî ne rojek û di do mehek bê necaha serketina her karekî di berdewamiya wê de ye. Armanc jê armanc jê çi ye? Armanca wê ragihandin e. Mazel îro ev hevpeyvîn bi min re çêdibe. Ez spasiya te dikim ku îro ev alem di riya we re hatin civata min û ez çûme civata wan. Ev qa dost û hevalê ku ev 20 seh sal bûn min nedîtîn. Belê Dîlan Şewqî jî di berî ana jî li ser ekranê bû. Hevala me Ruqeya got karibe vegerîne. Wê jî dibêje tê bîra te berî sîh salî te strane gotî dibêje Ruqeya berî ana li te anîbû ser ekranê got dîs te vegeranda gelekî baş bû Dîlan Şewqî. Ew Dîlan Şewqî çi dixwaze? Dibêje tê bîra te berî sê bîranînekî dibêje belkî min xweşik nexwend nizanim li ser ekranê bû Belkî ketî nav va hat dibêje spas Ruqeya dibêje tê bîra te diya ciwan berî sîh salî dema ku te te hatibû serê kaniyê te strana wey li min wey weyla li min xerîbê dengê xwe yî nazik te got xuyayê dengê te gelekî xweş e me zanî baş dest bike min got stranekê ji me bêje. Ez strana ji xwe nizanim bêjim xwezî min bizaniyam. Lê ew heylan min xerîbê folklor bû û me behsa me behsa folklorê Kurdî dikir serê kaniyê. Wê çaxê hunermend Mehmûd Ezîz bû, Yusuf Verazî bû. Ez çûbûm wê dirê de ez hevpeyvînê bi Yusuf Verazî re çêkim. Ez û babê zaroka em çûbûn. Li wê dirê me behsa strana Kurdî dikir bêja min jî ji wa re heylan min xerîbê gotin û min gelek hejê dikir ji ber ku ez jî xerîb bûm. Ez heta niha umrê me hemî xerîbiyê de were û ez li Kurdistanê me. Lê ez ji cîkî diçime cîkî. Wellahî heger min bizaniya û dengê min xweş ba min ê dîsa jê re bigota. Lê me wilo di civatekî de tenê lê ew stran gelek xweş e. Xebera wê ye. Belê mamoste dema me bi rastî kurt bû, dema me zû çû. Me got wê dema me zû here û hîn pirsê me hene jî û dema me çû. Belê tu wek endamek bû di komîteya piştgiriya kêşa jinên de. Tu karî hinekî yanî tu bêjê te we çi dikir di hundirê wê komîteyê de? Belê endamê piştgiriya jinê li Şamê. Em ez weke deh sala li desteya bilind de bûm. Ez tenê Kurd bûm tê de. Navê wê Lecnet De'm Qedaya Al-Mar'a Sûriye bi Erebî. Wek min gotî ez tenê Kurd tê de bûm. Ji hemû dîna, ji hemû mileta tê de hebûn. Ji hemî miletên Sûrî. Yanî Smaîlî hebûn, ji te re bêjim Durzî hebûn, Ereb hebûn. Lê yek şertê vê vê çalakiyê hebû. Şertê wê ku gotina Erebî tê de tune bê. Ez dikarim bêjim ew kar, ew çalakiyê ku me li Şamê dikir vêca bi jinê ji xeyrî nav Kurd de ev başqe bû. Ez dibêjim ew yekemîn Opozîsyon bû ji dewleta Sûrî re. Ji ber ku wê çaxê me navê Erebî me rafet kir. Yek jê ez bûm. Jinek Be'sî tê de bû. Got çima we navê Erebî rafet kiriye çê nabe. Min jê re got heger navê Erebî tê de hebe selef hene jê derdikevin. Van ez rabim herim. Got çima? Min got ji ber ku ez ne Ereb im. Bi kul basata ez Sûrî me lê ez ne Ereb im. Navê Erebî tê de bê taliyê ewa be'zî jê derxistin ez hiştim. Belê. Yanî merfûd bû ku navê Erebî bê gotin û me gelek çalakiyê baş di wê de jî kirin. Heta ku em hatine Kurdistanê ez tê de bûm. Her bijî, her bijî. Bi rastî dema me nema me dixwest bêtir be. Mamoste Raed Mihemed pirsekê dike belê navê xwe got. Dibêjim navê wê resen zanibin. Ew bi xwe ji Cezîra Botayê ez dibêjim. Li bê tişkûyê ji Kurdistana Sûr Cezîra Bota Tel Qamişlo li Şamê rûdinişt û navê te Zêneb bû. Belê me navê xwe ji me re got mamoste Raed belkî hûn negihanê. Belê mamosta hêja me dixwest em gotina tê dawî tu ji me re bêje û em bernameya xwe bi dawî bikin. Bi rastî me dixwest dema me hîn bêhtir be. Lê bernameyeke me yê din heye bi dû vê de mamoste Xurşîd Elêwî wê pêşkêş bike. Kajimêr neh bi dema Ewropayê em hêvî ku temaşevan li hêviya niha û nîv saet li hêviya bernameya mamoste Xurşîd Elêwî bin. Berê mamoste dikare gotina xwe dawî bêje gim bernameya xwe bi dawî bikin. Ez beriya her kesî spasiya te dikim. Gelekî kêfxweş im. Te weke min gava dî jî gotî belkî me jêrî hewayê digot te multezimî wilo di rûyê te û beşişandina te de girnijîna te de xuya ye ku tu çiqas bi mêvanê xwe re yî. Tu ne hema weke şixulekî diqedênê û xilas. Xuya ye tu pê re yî, tu pê bi te xweş e. Karê te bi te xweş e. Ez serketinê ji te re dixwazim. Tu gelek hewl didê, gelek bi îhtîram mêvanê xwe re diaxivê. Gelek mêvanê xwe delalî dikê. Ev hemî jî ji reseniya te ye, ji esaleta te ye. Ez spasiya qenatê we dikim, Peyv TV. Wek destpêkê jî min gotî navekî gelek xweş e. Spasiya hemî karmendên Peyv TV dikim. Serketinê ji we re dixwazim. Carek dî spasiya her kesê axivtî vê domahîkê Mamosta Abdulbaqî Huseynî tiştek gotibû ez spasiya wî jî dikim. Ez memnûnê we teva me. Ez xizmetçiya kiçiktirîn însanê Kurd im. Heta roja ez axim. Tiştê min kirî, tiştê ji min hatî min ew kiriye. Ez bi hêvî me ku rojekî camêrên wek hewa bi qencî behsa min bikin. Min zêdeyî vê navê spas. Gelekî spas. Tu hêjayî cihê rêzgirtinê bi rastî. Tu jinekî hêjayî, tu xebatkar, tu xwediya pênûsa zêrîn î, tu xwedî dîrok û xebat î. Em gelekî kêfxweş bûn ku tu bi me re bû. Bi rastî ez dîsa dibêjim dema min gelekî kurt bi mêvanê min re em dibêjin belkî kajmêr û nîvek lê dema ku em hev re tên û distînin dirê û em bê gog em em dibînin gogê pirsê me gelekî jî li cîh dimînin. Gelekî spas ji bo te mamosta hêja, mêvana hêja, nivîskar û torevana kurd ya ciwan. Belê temaşevanên hêja em spasiya Spas ji bo te em spasiya hevalê xwe kontrolê di mamoste Abdulbaqî Huseynî hevala me hêja nivîskara Kurd Ruqeya em Ruqeya Hacî em gelekî spasiya wa dikin ew jî pişt kontrolê got bi me re bûn û em spasiya we dikin bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd got îro hûn tev beşdar bûn bi me re lêborînê em dixwazin kesê got me belkî negihan em pirsê wa bixwînin em negihan em navê wa bibînin em spasiya we tev da dikin got hûn bi me re bin Em ê xatir ji we bixwazin, em hêvî dikin ku hûn bernameya Mamoste Xurşîd Elêwî piştî nîv kajmêrî hûn temaşe bikin û em spasiya we dikin digel rojek şemiyên bên digel bernameya Rûpelên Jiyanê. Gelekî spas ji bo we. Gelek spas ji bo we. Spas ji bo mêvana me yê hêja dîsa. Memnûn. Spas.